Ehmed Dêrşewî yanî bavê Şivan, Kurdekî ji Dêrikê ye, dema ku em çûne wî bajarê Rojavayê Kurdistanê me serdana mala wî kir. Çima? Belkî hûn bipirsin. Xêr bû. Ji ber ku ji sala 2014 ve mala xwe kiriye mozexane, mozexaneyeke kulturî. Bêhtirî hezar perçeyên dîrokî û folklorî û çandî û hunerî ji her çar perçeyên Kurdistanê di mala xwe de kom kirine. Kesên ku alîkariya wî kirine jî navên wan yek bi yek hemûyan li ser tabloyekê nivîsandiye. Yanî tu çi bixwazî di mala bavê Şivan de tê dîtin. Çûye ku derê jî tiştek bi xwe re biriye wê mozexaneya ku di mala xwe de çêkiriye. Eger hûn çûne Dêrika Hemko ji bîr nekin, biçin serdana mozexaneya bavê Şivan bikin, hûn ê hem ji dîtina mozexaneyê hem jî ji sohbeta wî têr nebin. Aslayfa me ku niha temaşe bikin bi mobaylê hatiye girtin. Senior produserê min Bradost Ezîzî di wê programê de bû kameramanê min. Ev das e. Das. Kurd hemû ji vê re dibêjin das. Belê. Ev te ji ku anî? Eva ha 65 de ez hatime min ce mesîhiya kiriye bi çar werqe û nîva. Çar kağıt û nîva kir. Û eva hinê mamosta. Hema zê ji dêra we va vekim va êdî hazir hene. Ew jî ew çar qeynax ji min kirîne çar wereqe. Yek wereqekî. Ew çi çi dike? Ev wezîfa va çi ye mamosta? Ev wextê miro çê palehiyê. Wextê mo çê palehiyê. Wextê ev destê miho dibin das destê miho birîndar nake. Û ji vir ve jî nahêlin stirî bikevin destê miho de. Û baqê miho jî mezin dike. Wextê ne destê miho de bin, wê tejî destê miho de stirî bibin. Wê birîn bibe. Das jî destê te birîn bibe. Das jî birîn ke. Tu bi vê dasê tê karibê teneke û nîvê du teneka genim biçilê. Ev ev bavê şivan, ev vê bala kuşan. Meşk e, meşk. Meşk e, meşk. Em em jê re dibêjin meşk. Meşk em em jî dibêjin meşk. Meşk e. Ha. Ev jî pir kevne xuya ye. Ew jî kevne belê, ew jî kevne a. Ew jî kevne. Ev sê sêpî Belê, belê, belê. Sêpî, sêpiya meşk em dibêjin jê re. Belê. Ser nivîsa dê Methef Dêrîk lê folklor Kurdî yanî mozexaneya Dêrîkê ew folklora Kurdî. Belê, bila wî jî bisewirî. Bila bisewirî. Ha. Çi xwest em ê bisewirî. Destê te sax be. Evana jî êdî tiştên tiştên xemlandinê û Belê, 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 belê. Û û derî jî ji hemû kesê re vekiriye. Ev bedel çakî vexwe. Belaş e, ha. Belaş e. Ev destan. Ev destan e. Berê genim dixistin. Berê genim têxistin. Genim dixistin vê derê. Û Quwet jê re lazim. Belê belê. Ka ez ê bihêrim. Quwet Ez ê bihêrim stran kewî ji we re bêjim. Strana wê jî heye? Strana wê jî. Xelkê Dêrikê koçer min. Ne ez ne koçerim. Koçer. Ez ne koçerim tu behsa koçera kir. Ew muzexarat dibîne 64 gund û bajara qet'e ji vê re anîne. Ez ê niha axmê jî naşiwe bikim. Min heqê kesekî jî nexwariye. Yani ji ber elam bibîne kî arî min kiriye. Û xaseten Kesî alîkarî te nekirî? Alîkariya qet'a. Parçeş. Parçe. Ev ez ev destar dema ku tê gerandin strana wê jî heye ne? Dev hêr dev hêr destaro te ji min e bajaro hinek wê dibêjin hinek devzerê bere dibêjin û hinek waxlo dilo bere dibêjin û hinek axlo dilo waxlo dilo axlo dilo dilo jar axlo dilo waxlo dilo dayikê korê dilo jar ji gelek stranê wê hene. Ji êvara piştî malaya merxebê ez divekim keç û jin serê sedî 95 keç û jin êvara têne vêdî hinek destar diherin hinek conî ye hinek meşk e û ji xwe re direqisin. Straneke din jî bihêre destar bihêre. A bihêre. Destar Xwedê tê bîra min wextê destpêka berî 50 sala xweş tê bîra min jina hingî stranek ser Şêx Mehmûd çêkiribû. Bêje Yala yala Şêx Mehmûd Mehmûd Hatîf. Serî çêkiribûn a. Ev mekut em jê Ev em dijî mokit. Mokit ev mekut. Em em dijî mokit. Ev jî conî ye. Ev conî ye. Dihêre. Bijî yek vî alî û yek wî alî. Harê bi hella û harê bi yalla û lo xwedê û ewne bidê û bê carê. Ev dorê ha sir vî rengî ye. Gundan vî rengî bû. Belê. Di mala me de jî coniyek hebû. Kobanê coniyek hebû jinan jinên cîran dihatin genim menimê xwe danî. Belê. Ev vî rengî. Belê. Yek bi yekê ye. Yek bi yekê ye. Belê. Destê te sax. Êwa saxtir. Ev çi ye? Ev ew destarek were kiçik e. Destarekî biçûk nimûneyeke mînî destareke. Destareke biçûk e weke nimûne. Ev jî çi ne bana? Ev dijî kerkî tê wextê jin ev êdî çê dikirin. Tevin çê dikirin. Ev ya wa ye. Ev hemû min dîtine. Dema çêkirine ne? Ev tiştê tu dibînî li gundê me, wextê em li gund me hemû dîtine. Xweş e. Tamam dest xweş, berê te awa. Ez ê tiştê dî ji nayê ji te bikim. Xwedê Teala derîk ji min re vekir, min ev rê fereh kir. Ez dixwazim ez zimanê kurdî jî mamosta kom kim û û zarokê dêrikê û yê menteqê kurê keçik hemû jî cinahek hebê ez zimanê kurdî jî tê de bidim. Hidûdê sed kitêba jî peyda kirine. Kitêbê kurdî. Ez wa ez wa jî kom dikim. Wa jî deqeyekê binêre kîtaba pirtûka dibînî. Ez kom dikim. Ev pirtûka bê bihar e binê bavê şivan. Ev pirtûka Rûdawê çêkir. Belê belê. Bê bihar Yusuf Berazî. Belê. Hemû helbestên bê bihar Rûdawê kirine pirtûk kom kirine bi sitfe melcem bavê şivan dî. Di navbera 1931 û 2009 de Koberhem do. Konan jî ên mast û dew in ne? Belê belê. Eva bêrîvan jin diçûne bêriyê mast Belê belê. Şîrê xwe de dew dikin. Strana wê jî heye. Strana wê çi ye? Wextê ya bêriyê ne? Ya bêriyê. Wextê keçik diçê bêriyê strankî paşteya şivan dibê. Wica jê hez dike strankî tavêjê ser. Lo şêvano lo şêvano lo şêvano bilûrvano lo şêvano lo şêvano lo şêvano bilûrvano navê şivanê min Elî ye torînê mala min Elî ye. Evana çi bûn evana? Eva jî Kîjan? Li her malekê li gundan hebû eva. Ev dêjdeva berîk. Berîk eh berîk. Ev li bi destan didirûtin. Destan didirûtin. Û tiştê xwe ê zêde were daliqandin û hanê mezar hedaniyê jî tiştê zêde hemû were têxistina va berîka de. Ah. Baş. Dest xweş. Wey ser serê. Zor zor spas. Wey ser serê min. Wey ser serê min. Bavê Şivan hem ziman xweş e. Wey ser serê min. Hem jî Kurdperwer e. Ser serê Hem ser serê kultura Kurdî, folklora Kurdî, kelepora Kurdî ser serê min. Ser serê min. Methefa xwe edî mezin bike. Mozexaneya xwe mezin bike. İzna Xwedê. Kêlek hêdî hêdî wê mezin bike. İzna Xwedê. Te tiştî gelekî baş kom. İzna Xwedê. Destê te sax be mala İzna Xwedê. Bavê şivan heqê kesekî naxwe. Ev çi ne bavê şivan te? Ev hemû navê wan e. Kesên ku alîkarê te. Kesê ku qet'a anî. Aha. Mesela te te çi aniye navê te hatiye ser. Baş. Ev jî Ev jî yanî ji bo ku tu kes heqê kes ji ber erê min wexta daye hemû ku mecal çêbê ez van ava bidime her yekî nû tiştekî bîne navê şivan nav lê zêde. Ev navê 64 gund û bajara cem çêbûye û bajara hemû de Dêrik ya ewil e û gunda hemû de Qeserdîbê ewil e. Ev va gelek aniye. Qeserdîbê gund. A û ji vir heta Efrînê arî min kirine û ji vir heta Îmarat arî min kirine qet'a. Û ji vir heta Almanya arî min kirine û ji vir heta Kerkûk û Hewlêrê jî arî min kirine. Mala wan ava. Erê wallah. Mala te ava. Erê wallah mala we jî. Mala we jî. Gelek mala we jî. Hesab bikin bavê Şivan yekemîn Kurd e li Rojavayê Kurdistanê methefek em nav lê bikin methefeke kulturî keleporî li mala xwe çêkiriye. Hêvî dikim hemû kesên ku tiştên dîrokî tarîxî li cem wan hebin Biçin di mala bavê şivan da biparêzin li wê derê wan da nabin. Camêr diparêze diçe hem koşkar e solan çêdike çi pereyên ku qezenc dike ji xwe re pê diçe digere û tiştan kom dike û di wê methefa xwe de jî diparêze destê wî sax be bavê şivan mala te ava be û hêvî dikim careke din em hatin werin em dawetî xwarinê kirin zemanê me tune bû ji ber ku em vegeriyane Qamişlo vê carê soz Em hatin em ê xwarineke dêrîkiyan li mala te bixwin. Her hebî temendirêj bî.